دەم باش خوێندەکارên هێژا em ê waneyê xwedî berdewam bikin îro em ê waneyekê nû bibin şixwe waneya me hin destpêkên wêjeya Kurdî ye ka em bi hevdûre lê temaşe bikin. Mînaka yekem a wêjeya Kurdî jixwe nivîskî weke gotê zanîn helbesta destpêkê ye ya Kurdî ya got bareboz an got ser tehtekê hatî dîtin siyasî û sîh berî zayînê jixwe hatî dîtin. Bi vê naw gotbêje nivîsandina Kurdî wek helbest em bêjin dest pê kir. Jixwe helbestvanê destpêkê yê kevneşopî û wêjeya Kurdî ya Dema Îslamê Baba Tahirî Hemedanî ye. Yani Baba Tahirî Hemedanî wek wêjevanê destpêkê tê naskirin û piştre jixwe em bêjin di Bizaravayê Kurmancî jixwe Elî Herîrî tê naskirin lê Bizaravayê Lorî an jî em bêjin Bizaravayê Lorî dinivîsand bavê çariyana jî Baba Tahirê Hemedanî ye. Jixwe helbestvanê Kurd ê derwêşî û xwedanasiyê ê destpêkê Melayê Cezîrî ye. Yani yok Melayê Cezîrî jî ev wêjevanên her yek got çawa rolek di wêjeya Kurdî de lîstiye. Nivîskarê destpêkê yên tewî jixwe Ehmedê Xanê ye. Ev di mijarê waneyê me de derbas bûn. Her wêjevanek em bêjin û taybetiyek wan heye. Ferhenga destpêkê ya wêjeya Kurdî jixwe nûbuhara biçûkan ji aliyê Ehmedê Xanê got hatiye çêkirin. Wekî dî jî rêzimana Kurdî ya destpêkê ji aliyê Elîyê Termoxî an jî Elîyê Termaxî ve hatiye nivîsandin navê wê jî Tisrîf e. Yekem kesê helbestên coş û xiroş bi awayekî nivîskî çêkirine jixwe ew jî wêjevanê bi navû Dengê Feqê Teyraye. Wekî dî jî rojnameya destpêkê ya Kurdî jixwe Rojnameya Kurdistan e ya ku ji aliyê Rewşenbîrên Kurd û Mîr Miqdad Mithed Bedirxan ve hatiye derxistin an jî hatiye çêkirin. Wekî dî jî kovara destpêkê ya got bi zimanê Kurdî ya tîpê latînî hatiye nivîsandin jixwe ew jî kovara Hewarê ye. A got gelekî bi navû dengê kovara Hewarê ji aliyê Celadet Bedirxan hatî weşandin. Ew jî got bi tîpê latînî hatiye nivîsandin û weşandin. Romana destpêkê ya bi navê Şivanê Kurd an jî Şivanê Kurmanc an jî Şivanê Kurmênc got ji aliyê Erebê Şemo ve cara yekemîn hatiye nivîsandin. Hin agahiyên wêjeyî jî hene em ê bi hevdûre li wan guhdar bikin. Helbest cureyekê nivîsê ye ya herî giring e. Hêvî, aşopî, evînî û hemû bi helbestan têne vegotin. Helbest li gorî mijarê jixwe di nava xwe de dibin heşt beşê hene ka em li wa binerin. Jixwe helbesta lîrîk yanî stiranî ye. Ew helbestên got di stiranan an di şahiyan de têne gotin. Helbestên pastoral an jî helbesta Kurdî şivanî tê naskirin. Ew helbestên got têkildarî şivantiyê ne. Helbestên diyadetîk an jî dîdaktîk helbestên fêrkirin e. Di derbarê fêrkirina em bêjin zaroka perwerda civakê ve girê dayîne. Helbestên epîk jixwe ew jî wek helbestên destanî ku em bêjin bi destana ve girê daye. Helbestên stîrîk jixwe helbestên pêkenok û rexne jî tê de heye. Yani bi aliyê rexneyê vî jî girê daye. Helbestên dramatîk an jî helbestên got bi drama ve girê dayîne û şanoyî ne. Evana piranî di aliyê drama de têne bikaranîn û jixwe helbestên felsefî jî hene. Em ê li wa jî binerin û dawiyê jixwe helbestên zaroka hene. Ka destpêkê helbestên lîrîk, stiranî ev helbest kelecan got dil bi zimanekî coş ve dibêje helbestvanên berê
berhemên xwe bi saz û temburê digotin. Ji bo ku lîr an jî lîr çi ye? Lîr amûrek e, berê amûrek mûzîkî got bi têla dihatin çêkirin. Di demê berê de ev amûr dihat karanîn. Ji ber wê nanavê vê cureyê bûye lîrîk. Ji vê helbestê re helbesta lîrîk hatiye gotin. Dengibêjên me jî di van stranên xwe de dabaşa evînê û dûrketin, kovanî, axîn û bêrîkirinê dikirin. Di toreya klasîk de ji xwe helbestvanên an jî helbestvanên me ji gelek berhemên ji vê cureyê li şûna xwe hiştine. Ji wan kesên herî mezin ji xwe feqê teyran e. Ev helbestên got li ser stranî an jî helbestên got tên stran kam hev re li mînakayê jî binerin. Gelo di vê mînakê de ka çi dibêje? Dibêje ey dilbera gerden zerî wey nazika dêm qemmerî qamet ji bo muafirnerî wêran ezim malim xerab. Ji xwe di vê helbestê jî de çi dide diyarkirin? Helbestên got biriya em bêjin stranî, biriya lîrikê an jî di demên berê de dihatin karanîn. Ka em bi dû de binerin bê cureya bi dû de çi ye? Ev cure jî cureyek jêr dibêjin pastoral an jî helbestên şivanî. Di van helbesta de dabaşa xweşikbûna xweza dike û em bêjin li ser çiya, zozan û li ser em bêjin zeviyan diaxive. Şivan dema got li çola an jî şivantî dikirin helbet bi va stranê hanê mijûl dibûn û peyva pastoral tê wetaya şivan û şivantiyê ka em li mînakayê binerin. Ji xwe di vê helbestê de dibe ji deng û gemara evan bajaran wer em herin zozanan dîlber ji kîn û kerba van dilsaran wer em herin zozanan dîlber herin zozan navbexçê hêşîn li vêra tune buhar û havîn quncikê cinnetê ka were tu bibîn were em herin zozana dîlber. Ji xwe ev helbestî a fikrî Amedî ye. Wekî dî jî helbestên dîdaktîk an jî an fêrkirinê ev jî di derbarê fêrkirinê de di demên berê de dihatin karanîn. Ji xwe helbestên ku ji bo em bêjin ji bo romanekê an jî ji bo ramanekê biborin ku bidin pejirandin an jî ji bo mijarekê şîretan e gotê de şîret bêne karanîn. Em karin li mînaka wê jî binerin. Ji xwe evaya çiloyê dema got welatek be an jî civakekî be êşê pir bin dixwaze şîretekê bike rasterast dibêje. Ji xwe di vir di çi dibêje? Dibe welatê wek bu hiştê tev xêr û bêr biparêzin wekî şêran bibin mêr dustpartî ji mer nabin bibin yek vê êşamin bibînin ev bû xwestek. Yani vî rengî em karin vê cureyî jî şîrove bikin. Ji xwe cureya bi dû de jî heye helbestên epîk an jî destanî helbestên ku mijaran wan em bêjin şerrin, mêraniyê, mêrxasiyê, welatparêzî û carnan bûyerê dîrokî got mirovan re çê dibe. Ji vê cureyên re em bêjin cureya destanî an jî epîk tê gotin. Ji xwe ew jî dibe malê dîrokê û bi coş têne derbirîn. Ka em li mînakayê na binerin. Ji xwe ev jî beşek ji keleha dimdimê ye got feqê teyran tê de şîrove dike. Dibe şehîd bin terka dinêkin navekî ji xwe ra çêkin bese kelê asêkin rabin vêkira hewlêkin. Rabû xanê zêrînzend an jî rabû xanê zêrînzend şubhê fikra derebend
خلقê cindî dixwende reşandin zêr û qende. Di vir de Feqê Teyran ji xwe li ser destana Kelha Dimdimê di vê cureyê de axiviye. Ji xwe wek got di helbesta Kurdî di demê berê de ev cure hemû hatine bikaranîn û heta roja îro jî hîn dewam in. Lê em bêjin ji aliyê xelkê derve an jî wek Ewropayê ji ber ku têgîn ji van helbestan hatine dîtin wek ku dibêje jî xwe kirine pêşengê vê helbestê. Helbestên hîstêrîk an jî rexnekir û pêkenok. Helbestên got kêmasiyên civakê û mirovan em bêjin dibînin bi rêwazekî veşar jî xwe diyar û rexne dike. Li vir têkoşîna wan jî û kêmasiya wan jî wek dibêje li ber çavara dixe. Em karin mînaka wê jî bînin. Ji xwe evaya jî di nava civakê de Nûreddînê Yekta an jî Yekta dibêje dibe bese fesadiyê neko beko dawa çilme diko Xwedê malê xerab biko beko bû fesadê dinê çi dixwaze ji me memozînê kiro em evîndarê hevin Xwedê çavê te birjîne. Ji xwe vaya wek helbestek rexne jî hatiye dîtin. Ji xwe helbesta dramatîk an jî şano di civakê de bûyerên biêş û keder, kul û xema vedibêje. Di vê mijarê de ji xwe helbesta Kurdî pir dolemend e. Ji ber ku Kurd demekê dirêj di nav van pirsgirêka de mane û di mijarê bindestiyê de rûbirû mane. Ji ber wê jî dramatîk an jî drama di nav gelê Kurd de pir binavûdeng e an jî pir balkêş e. Em karin li mînaka vê helbestê jî binerin. Baş e em bi hevdûr li mînaka vê cureya vê helbestê binerin. Ji xwe di vir de dibêje pîpûlekên Kurd ketine zinaran, li hawîr bûn ba, bûn gullebaran, êrîş dibin her der komên neyaran, derabe ser xwe kurê min rabe. Şefta sibê de menîne qet xew, cîhan li ber me dibêt rewrew, mêrkew nexwendî çi bî mêkewe, derabe ser xwe kurê min rabe. Ji xwe ev helbesta sêdayî cigerxwîn e. Ka em li a xwarê jî binerin. Ji xwe helbesta felsefîk, ev helbest jî ku bingehê xwe ji felsefê digire û di nav wêjeya Kurdî de jî ji xwe gelekî hatiye bikaranîn. Ka em bi hevdûre li vê cureyê binerin bê li ser çi diaxive. Ji xwe ev helbest jî a Feqê Teyrayê dibêje hey av û av, hey av û av, ma tu bi eşq û muhbetê mewc û pêlan ta vê belav, bêsekan û bêrahetê. Bêdev û qîl û bal bibêj, hêdî bi lefzê hal bibêj, bermîm û hê û dal bibêj, şerh û beyana kaxetê. Ji xwe di vê cureyî de çi dixwazin diyar bikin? Di vir de ji xwe rêbazê helbesta felsefîk wêjevanê me nivîsandine. Helbet Feqê Teyra di vir de bi avêr diaxive. Em bêjin seydayê cigerxwîn jî bi çemê xabûrê jî axiviye. Hey xabûr xabûr, hey xabûr xabûr. Wek daxwaza min pir dirêj û dûr. Ji xwe gelek şêwazan helbest hatine nivîsandin. Ka em li vir cureya dawî ji xwe helbestên zarokan di nava helbestê de ji xwe helbestên zarokan jî ew jî dawaşa vê mijarê dibe. Bi taybetî em karin bêjin bi zimanekî taybet li gorî va zaroka em bêjin zimanê helbestê li gorî temenê zaroka jî tê diyarkirin. Li gorî deronî û aşopiyên zarokan têne kirin. Ka em bi hevdûre li vê malikê temaşe bikin. Ji xwe di vir de çi dibêje? Dibê winda bûye mîreyek
li bazara mala me hinek li pey digerin û li balkon û hala me. A dîj dibêjî çi dibe mîrê bilez berhev bûn windayî û peyda kirin alî kirin bi hev re dê û bav wîşa kirin. Xwe ev jî wek dibêje bi zaroka bi girêdayî ye helbestek mijarê zarokan e. û ji xwe di nava Kurda de gelek helbestên wilo jî hatine hûnandin û nava civakê de zarok jê fêr bûne. Ji xwe di vir de em digihên wek got dibêje dawiya vê waneya xwe hêvîdarin Mesûdek baş jêgirtibe heya waneyek din hûn bimînin xêr û xweşik.